Bûş her sal divê bê xeyirandin. Ji ber sal sala ewil tije gemar dibe nema hewa wek ewil dide. Yanî ê kem tim li dera wê tin bes hewa wê kêm e. Îsal ji bihabûna wê bîa wê kêm e. Par 50 bû îsal 65 ye. Sê sala ki nexeyirînê hewa wê kêm dibe. Tije gemar dibe, ava ke dadikevî jî kê ji wê gemarê nema cemedê wek berê dide. Biha bûye. Hemû kes ji wan nayê 65 hezara pûşê em keyfê bikirin. Alem ê kev ji xwe re îstîmal dikin. بالنسبة ji pûşê me yê Sûriyê re ê me yê mehelî ye beştê na ji aliyê sahil tên terî ne ji aliyê dora dêrikê wan de ra tên darin hene xas newayê wan ji bo va pûşa pûşê mukeyif îstemal dikin. Yanî her dar jî çênabin dar divê şîn bi radikin û diqeşêrin û li mekînê dixin û dixin kîsa de û wan cihezînin. Ev ji nisbê pûşê mihellî re. Pûşê Îranî tê pûşê Îranî berê cem me nedihat ev hey şixulên 6-7 sala tê cem me. Ne gelekî pûşê wan zirav tê û yanî avê venaxwe. Evê me yê mihellî ew bêtir semaketa wê na qalin de û mekîneyê me yî li vê der wa çê dikin û darê wan ter in û pûşê me çê dikin bi cûdakê gelekî baş. Ema yê Îranî ewana qaşlê wê na dirav dikin û eşkê avê venaxwe. Yani gava pûş avê venexwe yani cemedê jî nade. Tada wê na yani her du sal sê sal alim ji xwe dixeyrînin û yani hinek jî her sal dixeyrînin heseb hinek jî hesebê paqijbûna pûş dimînin cana gelkî toz digire yani dibe av û toz û av û toz dibe herî ew cana alem zû her salkî e rokê salkî e salkî naş xwe dixeyrînin. Ev yani pûşê me ana pûşê karton daketî ji nisbê bam keyfatê legire giş bûne elegleb ana vê karton gelek daketine. Ê karton jî baş in yani ev keyfê lekî dadikevin pûşê wan bar tên. Yani evê de ji war çênabin. Ev jî keyfatê me berê yê sehrawî ji van êlek gelekî çêtir in. Îro alem teqenî derketiye evana xefîf û nizîf in. Dixin hundira ji xwe re neqilînin vî alî vî alî. Ema keyfatê me berê ê mentiqê sac bûn, sacê wa qewî bûn, sînaî bûn. Yani qet'ê wa hebûn, mitewefir bûn. Ev êlek bes xerab bû ya şikest nima bi kêr tên. نسبة ji esala şar îsal sê sal teqrîben se'rek in yanî wişê yanî se'rê wan nexeyrîne.